Belê temaşevanên birêz li ser danûstandinên Astana di gera xwe ya şazdehan de ku doh bi dawî bû dawînameyek hevbeş navbera her sê welatên Gerento, Tirkiye, Rûsya û Îran derket. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Sidîq Şirnexî ji welatê Almanya bi taybet ji bajarê Bochum tevlî me dibe da ku ez vê mijarê babetê li gel wî gotûbêj bikim. Birêz Sidîq ev dema te baş be. Doh danûstandinên Astana bi dawî bû piştî du rojê piştî du rojan ji danûstandinên berdewam daxuyaniyek hevbeş li ser çend xalekî li hev kirin. Destpêkê dixwazim şiroveya te li ser dawînameya hevbeş ya ku ji aliyê her sê welatên gerentor derket bizanibim gelo çi tiştekî nû di vê dawînameyê de hebû li gorî nerîna te ya na? Kerem bikin. Belê tişta nû sê tiştên nû tê de hene. Yek jî ji vê carê Temsîla Amerîka tê de nîne. Yanî Amerîka 2017 de tê de hebû, hebûna wê wefdê wê tê de hebû, yanî ew jî yek ji garantora bû. Vê carê temsîla Amerîka tê de nîne. Iraq jî tê de ne terefa wek Iraq û Urdun û Libnan e vêha. A dîtir jî gelek vê carê tehdîd kiriye Rûsya, gotiye heger hûn behsa va muhabira bikin, muhabirê ku yanî niha terheke Amerîkî hebû nû alîkariyê bidine Sûriya di riya va muhabiran de bê ku hikûmeta Sûrî qebûl bike, bê îrada wê. Lê niha Amerîka eva ha vê terh dike, himberî wê Rûsya dibêje ez ê Umam Mutehidê de tehdîd dike û ez ê heq vîto îstimal bikim eger hûn vahe vê vê tişteha bikin. Divê îtîfaqek yanî alîkarî derbas bibe divê dimnê îrada Sûrî bi qenaeta Sûrî bê tê de yek. A nû tişta nû jî yanî wefdê wefdê Sûrî çûwa dibêje ez ê îdana tedexulatê Tirkî bikim û ez ê ev şermezar bikim tedexula Tirkî û Tirkî wek dewletek îhtîlal welatê me îhtîlal kiriye. Di vêca tişta xerîb di meselê de niha Tirkî û Rûs Tirkî û Rûsya û Îran her sê garantor in jî lê ew garantorê ha jî yek ji wana bêhtir jî di do ji wana nî eger Rûsya heger Îran û heger Tirkî her du sebebê muşkilê ne ne sebebê helê ne. Lê îro mujtemea dewlî xwe ji vê asîtana vedikişîne yanî wek temsîla wê wek îtîrafa wê jî wek xwe jê vedikişîne yanî îro lev ketiye nema êdî Mantiqek heye yanî berdewamî ew meşandina vê asîtana. Yanî ev do bûwe şeş 10 15 civata çêdikin yanî di vê meselê de. Ew civatê we heta niha tiştek çênekirine her û her vedigerin ew qerara duwelî di do di do 58 ewa qerara ev ya qerara duwelî ya derkeya umumî derketî her ser wê sekinîn yanî. Lê îro roj dixuyaye Wefdê Sûrî, wefdê Rûsî qewîntir çûye. Wefdek eskerî jî çûye, wefdek siyasî jî çûye û Tirka jî wefdê va çetê xwe, çetên hey mewcûd ew serek wefdê çetê xwe jî rêkirine tê de yanî û di eynî wext de jî hikûmeta Sûrî jî bi xurtayî vê demê vê asîtanê bi xurtayî daxwaza ji Tirkî dike ser mesela Muhabira ser mesela nû dixwaye Rûsya jê re gotiye em piştine eger qerarek dolî derket em ê pêşa wê vîtokî bikin. Yanî ev tiştê nû ev in yê esîtana de lê esîtana xuya ye ne weke berê ye teracuekê ye ehemiya wê ya duwelî qîmeta wê ya duwelî îro kêmtir dibe guhdana jê re jî îro ne terefeke ji helê re bi wikûtê hatin tê de hemû jî kesên şexsiyatên dereca di dua sisiyane ê gotê de beşdar bûn. Baş birêz ez ê vegerim destpêka axaftina te, te got te behsa nûneratiya yan jî beşdarbûn û amadebûna Amerîka di vê gerê de te kir, te got di sala 2017 de hebûn yan jî beşdarbûna Amerîka di Kongreyê Estana yan jî dan û sandinên Estana de hebû lê di vê gerê de tu beşdarbûna wê nebû, tu temsîla wê di vê gerê de nebû. Heta çira deyekê em bêjin ne pabend yan bêjin yan jî ne beşdariya Amerîka di vê gerê de heta çi radeyekê bandor li dan û sandinên Astana kir. Belê bandorek kir mesela vê gerê hebû bê bê Amerîka. Biryarek nû derxistin mesela mesela Asîtana de vê carê biryara reqem 5 gotina nû em îdana hecematê İsraîlî dikin û hecematê eskerî dikin. Ev ha eger Amerîka ferza ne mewcûd ba mewcûd ba heba tê de ev îdana haya İsraîlî çênedibû yanî. Ya di dua jî tê wê wateyê. Ino Amerîka îro tiştên wê hene yanî niha xastan tiştek nû danîne ser meselê de behsa îro behsa bitrol standina kişandina bitrolê û yanî navê kirine diziya bitrolê li manatiqê îdara zatî û divê û hukm zatî jî mesela hukm zatî divê neyê behskirin ne mesela hukm zatî hukm zatî mesela belkî îradek Amerîkî ye mesela bitrolê îradek Amerîkî ye. Neştegalî li ser Îsraîl îradeke Amerîkî ye. Ev her sê tiştê ha di asîtana niha de de zelal bûne derketine wextê nebûna wextê Amerîkî. Bandora wê nî nerînî bi giştî birêz ji bilî ev xalên te got em bêjin li ser dîtina çareseriyek siyasî ji bo wî bi dawî anîna krîza Sûriyê. Heta çi radeyekê nebûna Amerîka, nebeşdarbûna wê di Astana de wê bandorek wê nerînî hebe ku krîza Sûriyê bi dawî nebe, çareser nebe. Belê, belê, bêguman, bêguman yanî nebûna Amerîka û neamadebûna wê de di vê kongreyê hede, yanî dihêlê ev kongre biryarê wê seqet bibin. Yanî tu guh bidiyê de etrafê hel, etrafê muşkilê ew tê de ne yanî niha Amerîka, Tirkiye û Îran û Sûriya û Rûsya. Ev hemû etrafê helê ne, ne etrafê muşkilê ne. Yanî heke dewletên muhayîd tê de heman, dewletên hêla dî weke Amerîka, weke Ewropa meselen tê de beşdar bûmanî wek wek terefek esasî yan jî muraqib wê hatba yanî me hemû diweliyên me gotba belkî munaqeşek muhayîd, munaqeşek mentiqî tê de çêbûba, helûl ji Kurda re, ji şûbê mentiqê re, ji Sûrî re wê danîba. Lê nebûna Amerîka tîne bîra her kesî ên ew biryarê ha ew ji xwe re didin û li ser xwe hukm bikin. Di wextê tiştek dî jî heye Sûrî bi xwe jî îro ew Tirkiye bi hev re rûnê wê dawê li Tirkiyê bike in welat dewletek te îhtîlal kiriye û em îdane dikin û şerê te û te mantiqê me girtiye. Yanî ev tişta he jî têne tê wate inu nava asîtana bi xwe de jî îro texilxulek jerdeketinek zeîfbûnek tê çêkirin yanî ji ber vê yekê xuya ye Rûs bêhtir xwedî heymene ne Rûsa du wefdê xwe rêkin wefdek eskerî û wefdek jî siyasî rêkir tê de. Îzen ez dixwazim ber suala te de jî bêguman nebûna Amerîka dihêle inu ev ev kongrek wiha ne cihê serseknek duwelî alemî bê tenê wê xelk hesab bikin û ev kongrê hat Li ser axaftina te zê bisekinim birêz Şirnexî. Baş eger tu dibêjî yanî tu giringiya wê tune ye. Eger tu giringiya Estana bi gerentiya her sê welatên gerentor Tirkiye û Rûsya û Îran û bê beşdariya Amerîka çi wateyek ji lidarxistina danûstandinên Estana heye? Bi taybetî di vê demê de ev 16 gerd hatin lidarxistin bê ku bi tu derencaman derkevin bi tenê dawînameyên kopî em bêjin derdixînin bê ku em bêjin guhertinek li ser erdê çêbibe bi tenê şeklî ne. Çi wateyek ji lidarxistina van danûstandinan heye? Bê amadebûna bêjin welatên zilhêz mîna Amerîka. Belê belê yanî niha yanî min ez ez te fêm dikim ino çima yanî ev guhertinê di mentiqê de çêdibin bêyî welatê zilhêz. Qesda te ev e yanî ji pirsê. Bêguman yanî ev netîca îctîmaa Amerîkî Rûsî a ku derçû yanî ne necehî û negihan te heleyê bi hev re yanî ê me em dibêjin heger asîtana îctîmaa Putin û Biden heger berhemek wê heba û gihaban tiştekî di wê asîtana yek ji wa tişta ba ê ku karîbûn tê de îtîfaq bikin hela mentiqî û hela Sûrî bi esas yanî îro roj Sûrî wek serê tîrê di Rojhilata Navîn de dikarê umûra lev bixê yan rast bike yanî. Di ev xwe delîlê ino dûrbûna mewaqifê Emerîkî û Rûsî ji hevdû dûr dibin û delîlê ino Rûsî jî ecelê dikin ji bona mentiqê bi destê xwe de bihêlin û dixwazin jî ew tiştê Emerîka jî aciz weke mesela petrolê weke mesela hidûda gihandina musaedata mesela Cinêve hela Cinêfê de Yanî meselen ha Amerîka jî wek terefek ji Umel Mutehide dikarê biryar didê sîqetê û qewetê û hêzê bidê mumesilê mumesilê umemî dikarê hêzê bidê wî no em qeraratê wî bawer in dikarê wê hêzê jî jê jî bikişîne yanî ev tiştê hemû tesîr dike yanî xuya dikin eks dike li ser zeîfbûna vî kongrê ha li ser nerazîbûna Amerîka jê. Û talî jî dibê terefek û xasten jî etrafê nava wê de bi xwe jî îro ne li hevdû ne, di gelek tiştan ne li hevdû ne û Îran jî alîkî xwe de dikişîne, belkî terefê bêhtir mutefiq nav wê de, yanî em dibînin mewqifê Sûrî xurtir bûye, piştgêriya Îranê mewqifê wê xurtir bûye hemberî Tirkî. Îran jî dixwaze îro roj Destê Tirkî, lingê Tirkî ji mentiqê derxê yanî di va meselê he de diriya daxwazên ku Sûrî dixwazê bike resmiyen di nava xilala wefdê xwe yê resmî ê ku dixwazê ji Tirkî dibêje yanî. Birêz te di axaftina xwe de got çi Îran be, çi Rûsya be, çi Tirkiye be sebeba muşkîlê ne di Sûriyê de yan jî em bêjin rewşê gûrtir dike sedema xirabûna rewşa Sûriyê bi giştî ne. Em bêjin ev her sî welat di hema van deh salên derbasbûyî de heta çi radeyekê berjewendiyên xwe ber çav girtine? Belê dizanê yê yê bêhtir berjewendiyê xwe bi cî girtine. Qenaeta min de Rûsya yek û Îran di do û Tirkî jî sisê. Tirkî jî ber dabû ber çavê xwe demekê de Misir tiştê wiha bike lê ketina Îranê û Rûsya di xetê de Tirkî piçkî keremçe kir û sekinî heta derekî de belkî em hemû zanin ecenda Tirkî ji vê mestir bû lê netîca dixotat û tiştê ser Tirkî çêbûn ji qîbelî Rûsya ji qîbelî Amerîka ji qîbelî Îranê Tirkî piçkî hate sekinandin û ji qîbelî Yekîtiya Ewropa jî vê dema tarî de Tirkî îro hate lecimkirin. Lê ez dibêjim nisbetî Amerîka jî di mentiqê de siyaseta wê jî di vê dema borî de ew wextê Trump de ji heta niha de em heta niha dihesin hêviyê ku me dikir em ji siyaseta Amerîkiyan û ji Biden hêvînin gavin mezin alî Rohilata Navîn bavêjê, heqê Kurda da bavêjê, îdara yanî hukm zatî bide Kurda, federaliyekî behs bike mesela Teqsîmê. Lê em bawer in, ez bi xwe bawer im ino îro roj Ev tiştê çêdibin yanî hemû hêliştina siyaseta emrlwaqe ew siyaseta parçekirina Sûriye. Yanî îro roj ev asîtana tu guh bidê de yek jî ji melamihê wê inu dixwazê Sûriya heyî weke ku heyî bi tesbît bike. Yanî guh bidê de bêhtir terkîza wa bendê sisya û çara de Li ser li ser axaftina te birêz Şirnexê zê dawîn pirsyar li ser axaftina te vê dawiyê ez ê bikim. Yani di dema niha de çi ji civaka navdewletî, welatên zilhêz bi taybetî Amerîka, welatên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin, çi jê tê xwestin ji bo dîtina çareseriyek siyasî di zûtirîn dem de ku ev krîz bi dawî were, rewş bi vî awayî berdewam neke. Divê çi were kirin? Di rojin bê de, pêşerojê de. Belê. Yek jî jê ser asta Sûrî divê hedekî din ji vî nîzama heye diktatorî faşî re ev nîzam heta heye tehel mentiqê derîne. A di dua divê heqê Kurda bê naskirin Kurdistana Sûrî de bê resmandin bê naskirin bekevê teman yanî mesela heqil Kurdî divê tedwîl bibê nemînê di nav destê biryarek Amerîkî yan biryarek Rûsî yan biryarek Îranî yanî wiha divê ev heqîqet tedwîl bibê bineqlê Umam Mutehidê de û bigihê de bigihê yanî tedwîl vê mesela tedwîl bibê. A sisiya jî tê xwestin ji Amerîka weke helîfê wê weke piştgêr hevdû mesela Tirk va çetên xwe derxê ji Kurdistana Sûrî û ji Şimalê Sûrî jî ji Kurdistanê û Şimalê Sûrî jî va çetên xwe derxê û Tirkî vegerê hidûdê xwe yî berê yanî ev her sê tiştê hat tê xwestin ji hikûmeta Tirkî hikûmeta Amerîkî lê mixabin heta niha hikûmeta Amerîkî jî bi xurtayî ew tiştê ha cih negirtine û dihêlê netîca çimkî dihêlê em jê bêhêvî bin hinek difikirin weke PKK û xeyrî xwe apoçiya difikirin nû madem va Amerîka tiştek ji me nekir em mecbûr in ev muqterehatê Rûsî ê vê dawiyê ji we re gotine muqterehatê nû Sûriye hîwarê bikin û vegerin Sûrî û vegerin weke gotîn îrada Sûrî vegerin hikûmetê re bikin ev tiştê ha bêhtir têne ferqkirin çimkî ji nebûna îrada Amerîkî ji dûrbûna îrada Amerîkî di mentiqê de helel Amerîkî de. Ji ber vê yekê zeîfbûnek Amerîkî di mentiqê de heye û ne wek gorî hêviyê ku me ser girê da. Belê, zor spas ji bo siyasetmedar Sidîq Şirnexî ji welatê Elmanya tu li gel me bû. Zor spas li ser axaftinên te.